Bijî berxwedana Kobaniyê! Destî wan vane, destî wan vane, vane. Bila destî wan xîran were. Dagirker. Dikin silava tu her bijî Efrînê. Lêxin şêrê me lê Efrînê te bijîn şêrê Efrîna. Bila coşê me bilindê hevalno. Me dinya dinya ajandî. Malbatên şehîda, bi navê saziyên şehîda, bi navê gelê li vir hazir em serê Rêber Apo sax dikin û em serê Partiya Karkerên Kurdistan sax dikin û em bi hercû pênc şehîdê hevalên xwe re, bi malbatê şehîdên xwe re ji vir de heta bi Dêrikê ku ê çar roj in êrişê dewleta Tirk bi ser de tên û gihîştine asta şehadetê, em malbata dibên serê we sax bê. Her tim em ê li kêleka hev bin, em ê êşa hev bi hev re par vekin. Me soz dayî va gelî, ê va gelî azad bikin û em jî soz didin şehîdê xwe, em ê li pê riya we bin. Hûn barê xwe didinê hev çar roj in dewleta Tirk êriş li ser Şehbayê, Mûmicê, Derikê, Hesekê, Qamişlê kêm nekirî, yekser yekser dibistana hedef digirê, meşfa hedef digirê, medeniya hedef digirê, lê şevî çûnî jî lê esawîşa parastina Qompa Hewlê a ku DAIŞ tê de jiyan dikin ku dinya alem giş DAIŞê ditirsî ku hêza gelê Kurd ku va çetena girtinê li cem xwe hebs kirine lê esawîşê dixînê. Dixwaze birayê xwe DAIŞ berdê lê carekî din dixwaze hêza va gelî bişkînê, carekî din Sûriya dagir bike lê em jî wek gelê Rojava, wek gelê Sûriyê em dibêjin na, şîara me hebûn e, şîara me yan hebûn yan hebûn. من الشهباء إلى منبج وكوباني والقامشلي وحتى آخر الحدود في عين ديوار عبر طيرانها الحربي والمسير وعبر قصف بالمدافع وراجمات الصواريخ دون تفريق بين عربي أو كردي أو آشوري أو سرياني ودون تفريق بين مسلم أو مسيحي أو أيزيدي وقد سقط شهداء من قواتنا قوات سوريا الديمقراطية. Wesîqeya şehadetê, jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Dilsoz Şêrowa. Nav û paşnav Mihemed Hisên. Navê dayikê Nazli. Navê bav. Man digez man razîn te her şê Xuda Rindika min xwedî kir destê qedî ji min.